Encûmena Xwecehî ya ENKSê li hola welatê me ya bajarê Dêrikê konferansê xwe yê sêyemî ji bo hilbijartinên kesên serbixwe li dar xist. Di vî konferansê de 120 kesên serbixwe ji Dêrikê û gundewarê wê amade bûn. Di van hilbijartina de çar kes serketin û bûn endamê Kongrê ENKSê yê ku biryara 11 vê mehê bê li dar xistin. Îro me serbixweyê Encûmena Niştimanî ya Kurd li bajarê Dêrikê konferansê Mu'temerê Sisiya yê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê me li dar xist. Di vî kongrî de me 120 kes xwestibûn, ji wê jimarê 116 însan hazir bûn û ji vî konferansê pêwîst e ku çar endam herine Kongrê Sisiya. Li alîkî din hin siyasetmedar rexneya li ENKSê dikin û dibêjin pêwîst e ENKS ji nû ve bê aktîvkirin û rola wê bi xurtî li qada Rojavayê Kurdistanê hebe. Wellahî em hêvîdar in ku ev kongre sêyemîn ya ku were lidarxistin li gor daxwazê vî miletê ku berê û berê beriya sê sala ji destpêka şoreşê ku pê re derdiket û digo Meclis li Wetenî yumesilînî ango Meclis Wetenî ya me ye û em piştevanê wê ne. Ne ku ev meclisa hinê mînê li alîkî, ev welatî mînê li alîkî. Ji hêla xwe ve hin jinên çalakvan dixwazin ku rola jinan û ciwanan di kongrê ENKSê de berçav be û dîsa neyên paşguhkirin. Em hêvî ne ji weke jin bêhtir yanî koda jinê ji lo bêhtir bana bi îtîbar ken û jin roleke gelekî mezin niha di nav milet de kar dike û rê da bana ciwana jî û em hêvî ne û ya esasî çi kesê ku di vî kongrî de hazir bê vî kongrê ha tê de bi ser kevin û xizmeta miletê xwe bikin. Nûnerên serbixwe yê bajarê Dêrikê ji bo kongrê ENKSê neh kes in, ji wan jî du jin in. Azad Çemkarî, Rûdaw, Dêrik.